Rrrr. Yürek. Navê herekî kurdî jî û erebî jî. Ya serê wê sor, meha serê wê sor bêjin qemer û erebî bêjin iş'el. Û ya rûyê wê xêt û xêt kirmancî dibêjin meha tehle ya xêt û xêt. Xêtik reş êk zer dibêjin meha tehle û erebî dibêjin eshem. Te fêm kir? Û ya serê wê reş kirmancî navê meha serreş. Erebî bê şigêr. Şigêr. Erebî jî navê meha hene û kirmancî jî navê hene.